Cegerxwîn êdî ji Cegerxwîn xelas bû yanî wisa bila bûyîn. Mesela em bêjin çend caran min televîzyonê temaşe kir jinekî di gundê xwe de helbestên Cegerxwîn digotiye. Wisa ketinê Kî ne em mesela hemû mejiyê me hemûyan de heye. Belê heye, muqawemaqek heye yanî xurt e yanî helbest bo çendê xurt e yanî ji bo çendê ödî xurt e. Tabî mirovên em bindest bin bi formekî bi tişkî dî helbest diafirînin yani. Kesên dilê nêrî dinyayê de mesela civatên gelên bindest ya re bi veşartî, bi sembolan, bi simgî, îmgeyan yani helbesta xwe diafirînin, dinivîsin. Piştî wê em bêjin roj rojan Barnas ya modern, helbesta kurdî ya modern belkî em bêjin yekemîn be wisa lê dinêrîn. Çi di nav helbestvanên me yên modern de mesela Rojan Roşan Bernas li ku derê ye, li ku derê mirov cihê wê tê bigire. Ez dibêjim bi çiwan mesela nê dinêrî mesela ekolek hebû Nazim Hikmet belkî dest pê bikir. Beriya wê belkî Mela Toskê hebe, belkî em bêjin Ehmed Arîf mesela tesîrekê pir lê bû. Çi ye? Wan çi digotin? Zimanekî bi min got yani veşartî, sembolîst, bi îmgeyan pir xurt xurt dinivîsandin. Bi wisa şekil datin. Niho mesela em bêjin ji bilî hin kesan ez ê wan navê wan jî didim tesîra wan de heye. Rastî ew in yani ew ye. Roşan Bernas dilê nêrîn ew de helbestê wê de bi civata xwe ve ye. Mesela ser bûyeran sekiniye. Çîrokê, çîrok hene tê de. Mesela behsa em bêjin mela dike. Melayê çi dike? Em bêjin behsa bajar dike. Behsa şexs dike, nav dibê. Û ji bo çekiş ev çi ye? Mesela tu dê pirs bikî. Ma bi şiîr e yani. Şiîr çi ye? Hişê me de çi ye? Çi maye mesela helbest? Xweşik in, rêzgîn xweşik, dilxweş. Ez dibêjim em ê yara xwe re bêjim bila keyfa we bê. Yan jî çi keyfa we bê wisa ye. Wisa dê dinêrin her çikî dî. Lê ne we ye, bes nabe. Em ji bo çendê. Helbestê Kurda jî Kurdî jî ji destpêkê heya niya bi saya serê dengbêje û hunermenda hatiye. Yani ez dixwazim li vir mafê hunermenda em bidinê Mîsal mînak Aram Dîkran helbestê Cegerxwîn bi me daye guhdarîkirin, hezkirin. Peyra Şivan Perwer em bên dîsa helbestê Cigerxwîn kîne em li Almanya civînkê de Cigerxwîn bi xwe divê yê ku Cigerxwîn bi Kurda daye hezkirin Şivan Perwer e. Bi rastî jî Tesîrka wî pir li ser Kurda çêbûye. Tesîra Şivan Perwer xwendina helbestê Cigerxwîn û yê din jî yê Feqiyê Teyran. Yanî di vir de barê helbesta heya niya hunermenda û dengbêja aniye vê asta. Ez min xwest ez mafê wan. A serî muzîk a serî. Tamam. Navê helbestê Ez mendalekî çarsalî me mamo. Ez mendalekî çarsalî me mamo. Ez mendalekî çarsalî. Li kolaneke Mehabedê xopan mame. Li kolaneke Mehabadê. Kolanên Mehabadê pir û xalî. Roj, mîna kuloreka rûnî ji genimê sorgul, ku di tenûrê de sorgilzirî, di şebeka me de, li rojhilat, li ezman ji min re. Wekî bişirandinên dayika min dibişirî. Û ez nizanim çawa bû mamo. Çarşevek ket navbera me. Mîna cubê Îmam Xumeynî tarî, çarşevek reşvegirî. Û mîna tavanê teyrokê agir barî ji balafira bi diyarî ya sala mendala bi me. Ez mendalekî çarsalî me mamo, di sala mendalên dinê de. Ez mendalekî çarsalî li hewşê, pitik li ber dil, pitik li hembêz, laşekî, laşekî parî bi parî, cenge cenge. Ji bombeyan mêtingehkarî, ew laş yê dayika min e. Ez mendalekî çarsalî me mamo. Ez mendalekî çarsalî. Ragihînin dehakê virnî Îmam Xumeynî. Bêjnê, te Mehabadê xopan kir lê li ser kavilê wê. Mendalekî çarsalî niha bi avakirina Mihabedek nû bilî. Ez Hunermenda nikariye rast rast êş û elemê dilê xwe an evînê dilê xwe rast rast nikaribine bêjin. Bi rêya helbestê bi awakî estetîk daha bi îmgeya bi sembola dane ber çava dera nîne. Lê li gorî ku edebiyat çiqas pêş ketiye ji vê rewşê dûrketin çêbûye û niha mesela kesekî bi çîrokî kare pêtir zelaltir hestê xwe bîne ziman an kul û derdê dilê xwe vebêje. Di helbestê de mamoste got yanî taybetiya helbestê ew e ku ahengekî heye. Ahengekî ku her.